تماشاوانên hêja ji bernameya kadin a dengê civakê ev dem û hemû dem ê xweş. Em vê heftê jî li Amedê dibin mêvanê mala we. Em ê jî vê hefteyê bipirsin ka vê pêvajoya ku li serê tê axaftin lê nav lê nehatiye kirin ber bi kuva diçe. Ev nîqaşên ku li ser pêvajoya di navbera İmraliyê û siyaseta li Enqere'da tê axaftin manaya wê çi ye wataya wê çi ye. Em ê ji welatiyên li Amedê bipirsin ka ew bersiva pirsên me çi didin. Bernama me dest pê dike bînerên hêja. Li Tirkiye pêvajoyek tê axaftin nav li vê pêvajoyê sürecê nekirine. Devlet Bahçeli dibêje bila Dem Parti û İmralı hevdîtinê bikin. Deqakî. û ev hevdîtin pêk nayê. Li gorî te daxwaza Bahçeli çi ye ku wisa dibêje divê bira hevdîtin pêk were? Dem Parti jî divê deriya vekin bira Öcalan biaxive. Aynı rastlemîna tê feqet wî baweriya me qeb Bahçeli tune. Çünkü dijminekî xedar e. Çıqas em pê bawer bin, baweriya me pê heye. Eger çaraçar bi me ra rastiya wî hebe, ma weka xurrijiyayê weka şehîdê henin ma em dixwaze ki tiştekî hetanî royê dayî bigirîn. Bes ha. Yani bi rastî ec bi xwe der ailesî min ez bavê şehîdim. Te xweş kir dilê min jî ana ferahîlê çîbû. Yani eger rastî ki bi çaraçar bi Kurdan ra doğrîtiya wan hebin, ez dixwazim. İcar piştra hevserokê Dem Partiye Tuncer Bakiran Tülay Hatimoğulları serî wezareta dadê dan li Adalet Bakanlığı'dan. Hê jî sonucek ji wê de neketiye belkî jî derê tabi heta ku bername me were amade kirin. Dibe ku çi bikin heyetên siyasî herin? Ev xwedê daha dedî ew ji me daha baştir ew wezîrê me daha rizanin. Dezanî înşallah cevî tiştekî xweş bibe. Yani tu zanî çawa ye mesele. Mesele Dem Parti dibêje deriya vekin bira Öcalan biaxive. Bira biaxive. Daha baş dibe mîna wan e. Bira bixafixe. Nawere. Nayişê tev tiştê baş çêdibin kiştî bi siyasetî çêdibin. Ne ûro? Na bû çend sal 5-6 sal em xûnê dirjîn û tiştekî ne baş e. Ne li bawer me li bawer yani hêla dinê. Em dixwaze her tişt bi siyasetî çêbe, her tişt bi demokrasî çêbe. Na her insanekî, her heremendkî rêberî wî heye. Her heremendkî, her gelekî yani lîderek wî heye zanî. Na îro em çiqa tişta biaxivin ji bo me boş. Tiştê balayê. Na îro siyasî di hundirên di meclisê de ewa çi dibêje em goranê wan meşin. Em gelin. Na îro kî Bahçeli eva açıklama wî bixwedê ji bo min tiştekî baş e. İster babinî eşkayî be, ister bira ser wî çirûkatî be, film be, firildaq be tiştekî baş e. Yani bi vê awayî divê baş e. Lê divê tu dibêjî gereka samimiyet hebe. Erê samimiyet hebe yani. İşte samimiyeta vî ewkê de dewlementê de tev digere ez pê bawer nabim ha. Em bi xwe gelin olarak em dixwazin yani. Qaneh bawer bibin, îxna bibin. Valla bawer bibe, îkna bibin zaten tev girşik ema bağlı İmralı. Dekakî awakî hanîne dibe bira were meclisê, bira biaxive, bira dem here pêra girişmiş be, bira hevdû bibînin, bira mijarê bibin, bira yani düşünceyê hevdû, fikrê hevdû hildin, ew baweriye. Em bibînin wê li ber çavê me ji xwe ra filmê sêr dikin, ew baweriye. Tu derkevî wê derê vê bê em birane li vê dera jî di piş van dara dalêxê ew bikujî bikujî tişteka ne baş e ha. Niha li Enqerê siyaset dikele germ bûye. Devlet Bahçeli her heftê derdkeve û diaxive û dibêje bila Dem Parti û İmralî îca vê hefteyê wisa got bira hevdîtinê bikin. Baş e Dem Parti jî belkî pêşa me vekin, pêşa Öcalan vekin bira biaxive. Ka peyam çê, ka tu çi dibêjî derbar vê? Dem Parti rast bir şey, çiki baş bir şey, çiki hoş bir şey. Yani gerçekten de eğer Asleviya'yı, eğer yani
tam olarak eğer yaklaşmış viya dibise tuazın viyaj ortaya rakese yani Tuncay Bakırhan goya go çiçeğe bakçali bir şey jmera bir şey de havuze da herin yüzmüş ben emzi çit havuze da avtıneye ki emzi yüzmüş ben yani herhangi açıklama çikitneye heyese çıma tecrit eser bila rakın bila dengi vere tamamı halkımet dengi vere tamamı insana dengi vere Avrupa çabijese em tevzi zanıbın em tevzi tuazir yani em yanaşmış evi çiştiydi ben hani ama fakat başı boş bir viya ve Van Goght'un lideri ki MHP lideri ve o iro mesela de iktidarı da vi çişti gebijese yani dure bağırıyor. Başa. Em bejin wate jî got dem partî jî dibêje tercih devam dike. Öjanam xwe jî got bi Biraziyê xwe ra peyama xwe got tercih devam dike. Heke ku em bêjin tercih rabe peyamên öjanan were wê çi bi qewmel gorî te? Gavaki tercih rabe se ji birê xwe ra bêjim tevzî xelqê mezî gelê mezî tevzî dê zan bi tercih rabe gerekan çi ise de başkanê Kurdan bêjê. Hani gotinê xwe de bêjê de kamuoyuna duyurmuş bikase. Yani bu 4 salat bine tecrüte da yani kijan devletten de kijan kanunda kijan yasa da tu yasa ki tu devleti de tıra çıkıyor. Mana diye yani hakaret yapar mesela. Hakaret yapar mesela. Gel ki hakaret ye. لأنقرة سياسة ديسا جرمة مثلا دولت باهچلی دیسا دا آخبت بجه بلاد نابرا إمرالي ودن partî hevtin çebe Erdoğan jî dibe hevditin pekti ev mesele çel gorîte Kazana Ankara zaten xud belediye keliya hatta ni ana berxudan Lejvet berxudan şun da edin karın berxubdan ekonomi olarak jî siyasi olarak jî dünyada jî dorayı hatiye peçkiren edin kara nefes bistine adurmavi eve ekonomik tekiye takiye bervet tangasiya xwe mesela dibe bera İmralî bax Ada derbast ki aynı 7 sal bere çağma kapandın isal disa tozun bir cürayı yani bir cürayı disa tozun ya jbi avayda çi bi qewmel gorîte heke ku em bêjin mesajek va siyasî heyet çû İmralî mesajek were wê çi bi qewme baş be teşteki xarab nabe jbu me baş jbu me ne xarabe millet şiare yani halk şiare gel şiare yani tamam irva esire hındır da ya ev çive esire ya ama 1 milyon el derve hane 1 milyon el derve hane la Avrupa yani el dünya hane kome halkı hane yani avad be yani jbi avayda nikarın teşteki jibkim bira serkeftin amaya ev hinki jî zorî derbas ve vî 4-5 salı pêşemê ev zor be zahmet be ama millet geret berxwe bide geret zanı be yani Yani tişek peyva binabe gerek muamele lazım be digo ya sarı digo çi digo ne imha ne inkar demokratik cumhuriyet yani eva vi 30 sale bir politikayı nete 30 sal beri goti çi yoji evnete yani liderlik var ya evet peki em bêjin heyet herin İmralî o em bêjin çûne hatin çêbe be weka berê wê gorîte ew peyamên ku werin an jî peyamên ku bên dayîn wê çi bi qewme wê tiştekî çawa bi qewme li Tirkiye Kurdistanê ve durumda da bağır nakap tutuşa çevi zaten ana çok az ne beci görüşme MİT'e de sonra görüşmüştüm ben yani daha fazla yine ayrıya dibe ötüşe bir ayrıya zaten daha var nakap Türkiye var şekilde ne mümkün ana tamamıyla iş kamuoyu hakkı ve bastırmaya başka Türkiye yani tutuşu cenabı çima Türkiye iktidar kabul nake peyamên ji İmraliyetên o zaman ya tamamıyla bu yani iş kamuoyu yani vaşapet ne cenabı ya yani bir şartıya bir durumu da bir iktidarı da ne mümkün yani
Tişki çekini, açtığı çekini. Ne mümkün abi yani, mümkündür ne? Niha Devlet Bahçeli bank kırdıysa dibêje bila di navbera İmralı û Dem Partî de hevdîtin çêbibe. Erdoğan jî dibe hevdîtin heye. Dem Partî jî dibêje riya me vekin da ku hevdîtin çêbibe çûne hatin çêbibe ka Öcalan çi difikire û o çi dibêje. Tu derheqê vê de çi difikirî? Bi rastî ev siyasî tiştekî gelek meşaqqetli ye. Bi vî gavê me gelek kûr binêrise Bahçeli zî Erdoğan zî fikrê xwe didin ortaya. Lazım ki ev siyasi partiye gelê Kurd tevî bifikirin, fikra we biçawî vegerin ji milletê xwe re bêjin. Ev vî gavê meselekî gelek girîng e û tam ez nikim ji vî tiştê re bersivkî bidim. Ama dîsa vî tiştê dibêjin ji bona gelê Kurd, ji bona milleta me teviya başûr dibe, bakur dibe. Ji her şerpaçê Kurdistanê kîja bi xêr Xwedê ya bikin. Baş em bêjin ku heyetên siyasî herin û werin hevdîtin İmralıyê çêbibe, İmralı jî xeber bide, dikaribe şertê wî çêbin xeber bide. Li gorî te wê pêvaja weke çawa biqewime çi çêbibe? Valla ev tişt siyasî bêjin tam ez nikam bi vî xweniyê rahetî baxifim me bêjin mesele gelek kûr û girîng e. Ne tiştekî insanî ro ser desta ser nigaronekî vî tiştê baxif e. Ev siyasî partiyê me daha xwe ji me çêtir zanin. Ka me waşiyandî li wê derê lazım ki ev bersiv ew bidin. Yani ew tu dibêjî muhatap ewin gereka iktidar bi wan re rûnê. Tabii. Muhatap emninin yani. Em bêjin îro ji axba. Daxwaziya te çi ye? Tamam daxwaziya te çi ye wê çaxê ji her du aliya? Şehir de aliye ez vî tiştê de samimiyetî dixwazim. Samimiyetî. Yani vê tiştê heta ana xwîna rijiyayî insanê wenda bûn, insanê hatine kuştinê heyf e. Heyf e van insanê. Ji bona hemû insana dibêjim. İnsan tiştekî bi gelek qedr û qîmet e. İnsan ne keverekî ne axekî ticarekî de bînî meydanê. Ev ya zaman dixwaze. Ev îro çawa dayika te bavê te dayika min bavê min me hetayî vê emrê haniye gelek zor û zehmet. Yani ez dîsa dibêjim ji bona gelê Kurd û ji bona milleta Türk kîja bi xêr û Xwedî ya bikin. Siyaseta Ankara'yı dîsa germe, Devlet Bahçeli bank li diket ve bir Dem Partî o İmralı'yê hevdîtin bikin. Erdoğan jî dibe hevdîtin dikin. Dem Partî jî dibêje pêşa me vekin da ku hevdîtin pêk were. Tu derheqê vê de çi difikirî? Valla hev pam bikin, bi hevra xeber din. Daxwaziya me teva ev e. Yani millet olarak, em kurmanc olarak em dixwazin ki vê dawê biqede. Yani gava ku biqede Türkiye jî serbilind bibe, millet jî li gorî wî duruma wan parî baş bibe. Çünkü bütçekî zêde ji vî jî re diçe. Em dixwazin ki vî îşî bi pêkî zû safî bibe. Yani daxwaziya me o. Daxwaziya we Dem Partî jî ji xwe vê dibêje. Dibêje baş e ji bo ku ev mesele safî bibe, çê bibe, pêşî vekin. Em jî herin wa serlêdan jî ji xwe kirine. Li gorî te ku çûyîn û hatin hebe li İmralıyê wê tiştekî çawa biqewime? Valla çûyîn û hatin hebe ez dibêm ku baweriya me heye yani vê dawê çê bibe inşallah. Em biya daxwaziya me ev e. Çê jî bibe inşallah. Valla eger levdû bikin û vê xûna neyrijandin ew pir baş bibe yani ji bo insan yani huzurlî be û divê dere mesela ew be ji vê Kurd sorunî hal bibe baş e yani çima eger levdû bikin pir baş be. Valla be dîtine bikin baş e yani ama dürüstî tune bu ara. Ez baweriyamım buan zîtine. Yani çaman bêjim.
Yani çiçeki duristitine bu insan bu ara reyna açıyor. Bu çend cara vatkın. Yani gerek halkımız bu ara baveriya ama neke yani. Gerek bu ara reyna açıyor. Partiyamız her daim diyecek tamam. Ten kapandırı. Yani gerek bir iş yapın resmiyet ki bakın rey. İktidar, rayların iktidarı bankın. Devlet Bahçeli disa dibece bra Dem Parti İmralı hevditine bikin. Dem Parti de hayra riyame vekin. Va meseledan kiriye. Re vekin, derya vekin. Kabla hevditine vere kaç peyamtin dayin. Tu der hakkı veda çıt fikri. Yani eji ve pevajoy demek ki derece de şopinim. Naka dibece yani fikru kırınevan ve hevdu nagre yani bejin tişin ku peşniyardık yani tişin te aktini tişkidine o da pratikte de kırınevan tişkidine vaji bejin ne beje de mrovan da usa bejin ve sariye ki de hiskirin ku bavariya mrovatına ciddiyetine yani samimiyetine jiber ku her deve denge giderdik eve. Yani Ali Kida Bakşeli usa da bize letigava deneri yani seru komare Türkiye Erdoğan to agahiye ki zelal mayinde ne daye. Yani usa tüm tişteki muğlak yani ve şart ye usa. Jiberwiji yani eji vaka her kurdaki yanjiyan bijin keseki duvi velat edilji heviye ki min mezin he eji tuğazım yani aştiye ki mayinde çebe lejbo eviya merv yani akatene tişteki meyiz kiriye tane hamu bar te sermili Dem Parti o her vahaji teklib Öcalan ra yani tane gav gereka Kurd baveşin yani ev Terdike. efteni mukabın ternak yani edi daha yani Kurdi beri nın yani beriya 1000 sali hatın ketin Anatolia'yı Kurd kapandın edi bivançı roki bratiyan gelan edi Kurt ne Kurdi berene pena kapın avaş ternak az bxu bangavazya mش Kurdana beraber hevi bin edi kes ne kare Kurdamina beri 1000 sali beri bxapine çap meni peşketiyam 7 sala 22 da dijin yani tora civaki he bandora ki mezen ser he İran gava meze bikin abi tora civaki bahara araba dest bekir velaten araba perçe kirin em bejin diktatori dvondera da birin ve perskreka Kurdji bivi avay ve çareser bibe hindik maya ve çareser bibe de rojalata navinda guhartini mezin çebibin her aktöre kit khazer rola xub bilize em jî weka Kurd milletê Kurd em bêjin serok û rêberê me rolekî xweş bilîzin rola xwe baş bû kar bînin ez bûye baweriyê de wî hêviyê de ku Kurd bigêjin mafên xwe bigêjin armanca xwe. Raydarın iktidarı bankın dibejin bira Dem Parti ve İmralı hevditine bikin. Dem Parti dibe hayra revekin kam hevditine bikin. Çıt fikri, çıt kavmeli vederi. Tidder hakkı veda çıt fikri. در حقاوی از راست فکرم وقتی که دم پارتی her evditini bükün tişteki rast. Yalnız işte rast ve begotun. Ne kapandım be. Evş bu Türkiye'ci rahatiye kevi bine. Hadi ve bavariye de mi? Fakat ama ne ki vak mesela ve zamanı beri ama hevdu kapandın işte çunu hatın bu ene na. Madem ve gav ki bu sert salat vi Türkiye velatı me ve bir avetin tişte rast ve merif javduru ev bike bevduru bağıbı و tişte baş derke ve hole emeci tev rahat bin ve ev xarcı rahat bi ve Türkiye'ci bavar bik de orta doğuydu ve bir güceki zedi xwa em de bavar yedem şahsi mi
Ha fakat divê meriv tiştê baş rastçı bir meriv wê nabike. Em ji wê hêviyê ez dibînim yani. Ew bawerî û hêviya te heye. Belê, belê. Yani heya kînga wê ev wî hawî bimeşe. Türk jî xelas nabin, Türk jî xelas nabin, Kurd jî xelas nabin. Ama biratî çaxê li ba hevdû bin. Hevdû fehm bikin kêmanî Kurd jî xwediyê vê axênin. Ev hinek ji meqseda te evet. Ji daxwazê Kurda fêm bikin, daxwazê Kurda werin qebûl kirin. Tabii yani bê qebûl kirin, meriv hevdû fehm bike. Yani peki ev 40 salı ev şerekî hiç tişkî em bawer bik yani ez em gelekî bêhuzûrin. Yani ev pêşiyan hûn pêşiyan. Em gelek pêşiyan, ne em pêşiyan. Ev xelk pêşiya, ev dewlet pêşiya, ewqa pere, ewqa mesref. Yani ew mesrefakî dibi ji bo vê dewletê bê xerçkirin ez bawerim mektebê me wê xweştir bin, nexweşxanê me wê xweştir bin. Ez ji ber wî hawî vê nadixwazim yani. Ez ji bi rêzekî îro meznê welatin û îro yönetim destê wan dayê. Em ez vê hêviyê dikim got gavin baş vê avêtin. û Kurd jî ne dişê wan e. Kurd jî wê wek wan be yani. Çaxî parîkî meriv gavekî ber bi hev da bavê. Ez bawerim tiştê xweş wê derkev holê û em ê tev qezenc bikin. Na li Enqereyê siyasetek acib qewme. Dem devlet Bahçeli derdkevit veje bila dem partî û İmralî Öcalan hevdîtinê bikin. Dem partî ji vê rê vekin. Riya İmraliyê jî vekin ku hevdîtin görüş çêbibe. Tu derheqê vê de çi difikirî? Derheqê wê de yani wisa difikirin çünkü em heta îro bi siyasetê hatine xapandin em çi ji ban bikin em ê dîst bê xapandin. Em ê çi bikin em ê bi rêya xwe herin. Rêya me çawa rast be em îro gelek Kurd em çawa rêya rast rêya xwe zanin, rêya biratiya xwe zanin me endîrûsa rêya xwe bimeşin. Wan bi aqlê wan bikin wala me ji aqlê xwe bin. Wan me jî hemû her tiştê xwe bin. Yani rêya îro Bahçeli dide pêşa gelek Kurd ji bo kî menfieta xwe ki îro ji bo Kurman ja nemikune tişkî bixwazin. Ki heta îro nexwestine o naxwazin jî. Ki serê wan ana têşê ve meşxwar bikin îlac û serê xwe bidin. Em vê tiştî gelek Kurd ji xwe qebûl nake. Gelek Kurd çi dixwaze? Daxwaze gelek Kurd çê nexwe? Yani daxwaze gelek Kurd çi dixwaze gelek Kurd biratiyê dixwaze ewil. Ewil biratiyê dixwaze. Aştiyê dixwaze. Yani ji dixwaze ki artık Kurd özgür bin. O dünyaya ji xwe hatine naskirin lê bele îro ev siyasetçî Türkan nêlin em bên naskirin. Yani bi zorakî û bi kuştinî û bi eziyetî û bi îşkencê ew medin segnandin lê em nasekinin. Wate ku buniyeta merva çêkirin be me her tiştî fedakarî dike. Zanî wate ku ne çêkirme xapandin ve île mermanekî derdixe. Wate ku niyeta wan gerçek çêkirin be ew ê çê bikin, ê rê vekin. Min ev ê ji wana göre ew bibe. Wate ku ne wala xapandinê te re oyî nebe hîle hebe name eşe bî îşê. Ya sonî ya me temsek de heta sonî çıka çawa filmê wan sona filmê wan çi dertê. Ana hê niye. Ber xelqê me qewmê me acele neke heta sonucayî çıka birayekî jê bifikirin çıka binê ziman çi dertê meydanê. Avê çaxê me qara xeberdar am çi xeberdin em yanişin. Belki min yanlış xeberdar belki newsim bey. Belki belki gerçekten jî tişkî xweş çêkin. Ya bağlıyê sona xeberdana wan e. Baweriya te bi çi heye? Baweriya min %50 ye. Ji bo wan jî ew jî bîna me ne. Ji man re jî baş e ji man re baş e %50 ye. Niha li Enqerê geh tansiyon radibe get keve lê niha tansiyon rabûye
Devlet Bahçeli bank dike dibêje bila İmralı û Dem Partî hevîtinê bikin. Dem Partî jî dibêje heyra deriyan vekin, rê vekin ku hevîtin pêk were. Tu derheqê vê de şit fikirî? Ya önemli olan tansiyon ama ya. Me Kurda yani tansiyon ama standart eğer ayar ki da bisekine tansiyon avan qet alaka me pê neketiye. İhtiyarın yani hindina emri wan derbas bûye hindina nikarin. Ji bo yani esas ji bo me tansiyon ama çu qas baş be ew qasiye ew xweş be ew qasiye ew geş be. İcarê êwan qet yani ew nabe yani êwan gora ev şuur yani ayar dedin. Türkiye dibe iyi polis, kötü polis, nizam çe yani asas gora siyaset ama. Yani siyaset ama vakta hoş be. O kas yani ev. Yoksa ev. Tansiyona Kürdan kut kalavet git çiye. Yekbuni hev yani yekbuni. Genç yani xarabazı gerek hem çekin ha yani hem navbar xoda gerek hem çekin. Gerek evzi gerek baş be yani yoksa evan tansiyon avan çavi bu yakkat evnak yani ev rol icabi şur yani yak rol taş dilize yak nizanım ki ev dike yani farklı yani ev dikin yani yoksa ev qat bu ne? Na bavariyam serwan tune yani bavariyam ser siyaset avan tune. Law ma amri 85 sal. Law ma indina bas şur der berda habki genç yani cuvan bile var ura bile şur siyaset demek yani acizin ha işte aciz bu ne ha 85 sal yani ana emin 64 sal ömrümü az nave xu bir vadikim ya navem naye biramın evana ya 85 sal ömrü ve lav ina bas bun amele servi gele yani un çdo xazın jvi gele çdo xazın lav yani sedi 85 ana belediye yani Kurda sendiye na az kayyum şuma kayyum na müşavete hoş ne deyin rengi şavete hoş nizam qamata hoş nizam ya bas vat iştana yine bas. Temaşavan hêja beriya ku ez xatirê xwe ji we bixwazim lê neçarim ku çend tişta jî bêjim. Li aliyekî desthilatdarî banke dibêje bila Dem Partî û İmralî hevdîtinê pêk bînin. Li aliyek jî Dem Partî dibêje rê li ber me vekin va me serlêdan kiriye riya İmraliyê vekin ka bira hevdîtin çêbive bira Öcalan di nava şert û mercên pêkhateyî da ango azad da باغ و فکر خو بجه کاوی چه پیامه بده لعالیه که افتش قومن لیل عالیه که دنجی اقتدار کو بحثا پیواجوی ناولی نکری دکه هر رو لسر فرمانه و اپراسیون سردگرتن مالام بکتن جروجنامه وانا حتی سیاست مداراتین بچاف کرن و هر وها قیوم تاینی سر شایدارین Dem Partiye tenkirin me irol serve mesele man meselen ama xvin xalke jib awaya ki eşkere şember ozalal fikr romanı xwe ani zaman em vi awayı dikijin dawiya bername xwe hatta bername kadne her şadu bextewar binin